Ev çend roj in bînerên hêja Selahedîn Demirtaş hevserokê berê yê HDP'ê di rojevê de ye. Herî dawî hevseroka giştî ya Dem Partiyê çû serdana wî li girtîgeha Edirnê him ew dît him jî Selcûq Mîzraklî dît. Yanî hevdîtin li gel herduwan pêk anî. Demirtaş bi yek gotinê got, Yê ku li aştiyê digere û bi rastî jî dixwaze aştî pêk were bila biçe Îmraliyê. Demirtaş got ku ew li bende ne komîsyona li Parlamentoya Tirkiyê ava bûye li gel Rêber Abdullah Ocalan hevdîtinê bike. Her wekî îşaret bi wê yekê kir. Bila hemû parlamenter xeteriyê jî bidin ber çavê xwe lê belê ji bo aştiyê gerek biçin Îmraliyê. Tulay Hatimoğullarî diyar kir ku doza Kobanê ya komplo di dîroka Tirkiyê de wekî deqeke reş hebûna xwe didomîne û got, Hevalên me bi awayekî neheq û derqanûnî piraniya wan deh sal in di girtîgehê de ne. Divê biryarên Dadgeha Mafê Mirovan ya Ewropayê ku teqez bûye pêk werin. Selahedîn Demirtaş, Figen Yuksekdag û hemû hevalên me yên ji doza Kobanê hatine girtin gerek tavilê bên berdan. Selahedîn Demirtaş jî di nameya xwe de ku dabû Tulay Hatim Oxlarî dibêje, Em li bende ne ku komîsyona li parlamentoyê biryareke wêrek bigire û di demeke herî kurt de hevdîtinê bi Birêz Abdullah Ocalan re bike. Ya ku heta niha nehatiye ceribandin divê bê ceribandin. Hewce bike divê parlamenter xeteriyan jî li ber çavan bigirin û ji bo aştiyê biçin Îmraliyê.